Temaşevanên hêja niha jî di rêzê de du fîlmên biyanî heye. Fîlmê yekemîn derbara jiyana leşker û siyasetvanê navdar ê Fransî Napolyon de ye. Navê fîlm xwe jî Napolyon'u fragmana wî yekemîn hate weşandin em ê pêşî li vê binerin. û dûr e fîlmekî ku derbarê jiyana müzîkşen û hunermendê navdar Bob Marley de ye. Belê ji vî fîlmî jî fragmanek hate parvekirin, em ê hinekî jî li vî binerin bêka wan mijerpçiha wî girtî dest. No doubt you've seen the chaos in the streets. We must make an example, or France will fall. What would you do if this assignment of defense was transferred to you? I promise you brilliant successes. Filmê Napolyon ku qala jiyana fermandar û siyasetvanê Fransız Napolyon Bonaparte dike û ji aliyê derhênerê navdar Ridley Scott ve hatiye kişandin fragmana xwe yekem weşand. Di film de Joaquin Phoenix bi rola Napolyon Bonaparte û Vanessa Kirby jî bi rola Şahbanu Josephine cih girtiye. Senaryoya filmê Napolyon David Scarpa nivîsiye û lîstikvanên wekî Ben Miles, Matthew Needham, Tahar Rahim, Yosef Karkur û Phil Cornwell jî di film de lîstine. Projeya Napolyon di heman demê de duyemîn filmek û lîstikvalê navdar ê sînemayê Joaquin Phoenix û derhêner Ridley Scott bi hev re li ser xebitîne. Hate ragihandin ku wê filmê Napolyon di 24 mijdarê de bikeve vîzyonê. This vermin has held the world hostage. All of Europe is uniting forces against me. What's the outcome of this if you don't succeed? Your Majesty, we are discovered. Good. It's a trap! I'm the first to admit when I make a mistake. Reggae is a people music. People coming together. Ooh, yeah. You know you're a superstar. All right. What's your Peace. Oh, life is worth much more than gold. Filmê Bob Marley One Love Ango Bob Marley evînek ku ji aliyê derhêner King Richard ve hatiye kişandin û li ser jiyana hunermendê navdar ê Jamaîkî Bob Marley disekine fragmana xwe yekemîn weşand. Bob Marley stranên xwe bi şêweya reggae strandiye û li seranserê cîhanê navdar e. Hunermend zêdetirî 130 plak weşandine û bi sedan stranên wî hene. Berî niha jî çend caran li ser jiyana Bob Marley ê ku di sala 1981 de jiyana xwe ji dest da bû film û belgefîlm hatibû kişandin. Lîstikvan Kingsley Ben Adir bi rola Bob Marley û lîstikvan Lashana Lynch bi rola hevsera Marley Rita'yê di film de cî girtine. Senaryoya filmê Terence Winter nivîsiye û bi çêkeriya Paramount Pictures hatiye kişandin. Filmê Bob Marley One Love ku weke müzîkal û dram hatiye kişandin wê di 12 çilêya 2024 de bikeve vîzyonê. Going to our fatherland.